Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayın biromet Müslümanın kadir bilin. Ez dixwazim bi çend deqa bahsa defenkirina Muhammed aleyhissalatu vesselam bikim. Divan demê dawî de gelek kes bi navê dîn Müslümanan kesê Xwedê giravê muhafizekar xwe Müslüman hesab dikin. Gelekî bi dek û dolavên gelî hatine lîstik û labên kesên layık û sekuler bi zimanekî Xwedê giravê dîndar an jî kesên Müslüman xwe dide nîşandan pir bi awakî dilreşî, dilgenî, dilxirabî, niyetxirabî êrişên İslamê muqeddesatê İslamê dikin. Tê gotin di wexta Pêxember aleyhissalatu vesselam wefat kiriye, cenazê wî sê roja li erdê maye, tenê 17 kesa serdanîmêj kiriye. Ev tiştên wiha zeme demekî dûr û dirêj e. Ev kesên bivê Şiî an jî bivê kesên ku Alewî, kesê Kemalîst bi vî şeklî êrişê İslamê û Müselmana muqeddesatê İslamê hat kirinê li mixabin îro bi navê kesê ku Xwedê giravê di medreseyê Kurdistanê de xwendine, hin kesê ku bi navê Mella derdikevin wê bi devê wan de digotinên. Van kesê ku layık û sekuler van tişta bivê helbet kes ji wan bawer nake. Li dilgenîbûna xwe, dilxirabûna xwe û fêl û efalê xwe yê nebaşê ku dijminatî û neyartiya dînê İslamê bi devê hin meleyên pale didin gotinê. Ji wana divê meleyên pale. Tê gotin Pêxember aleyhissalatu vesselam gava wefat kiriye. Sê roja cenazê li erdê maye, sümme heşa divê bîn ketî cenazê Pêxember. Her wisa divê 17 kesa tenê serdalmêj kiriye. Ez dixwazim bersa van kesê belem, van kesê ku palê sosyalîzmê ne, van kesê ku palê kesên layık û sekuler e, ew kesana derdikevin medyayê televizyona, sirf ji bo îlahê xwe yên sosyalîst û komünîst kesê layık û sekuler, kesê dijminê dînê İslamê wan ji bo ku xatirê em bivêjin wan razî bikin, tiştê bêrêz û bêhurmetî di herêqê İslamê de dibêjin. Ev esarekî viya tune ye. Gava em behsa tiştekî dikin gelê bawermend e, em bi delîl û îspat behs dikin. Ev kesê ku van tişta dibêjin tu delîlekî wan, tu müstemserkatekî wan, tu evekî wan tune ye ku van tiştana behs dikin ku 17 kesa ser Pêxember aleyhissalatu vesselam dalmêj kiriye. Hûn viya dibînin Tabaqat İbn Sa'd. Nizam hûn dibîne çawatê xwandin Tabaqat İbn Sa'd tarîxekî herî kevnar e. Tarîxa ku ev camêr 35 sal du Pêxember aleyhissalatu vesselam ra jiyaye û her wisa em bivêjin tarîxekî nivîsa dê navê tarîxa Tabaqat İbn Sa'd cilda duda ke veça hûn jî dibînin cilda duda ta sayfa 288 sayfa 288 her wisa 289 peki hûn jî dibînin em bê viya de ev tarîxa hanine de divir da behsa çend kesa ser Pêxember aleyhissalatu vesselam dalmêj kiriye. Gava Pêxember aleyhissalatu vesselam wefat kir di daîra oda Hezreti Ayşê de bû, odekî piçûk da, xaneyekî piçûk da, mezeleke piçûk da ku ne koşkûsarê de wefat kir, tişteka nû bû ji bo Müslümana, divê li hev bicivê ne îstişare bikira, mişêwire bikira, em vî Pêxemberê çawa veşêrin, çawa helînin li ku dayîn, tişteka nû bû, tiştekî we ser Müslümana nehatibû. Pêxember aleyhissalatu vesselam gava şuştin kefenkirin rojê şevekî ma ji bo ku îstişare bikin, ji bo ku qerar bidin, kalkulatên ku defen dikin, em vî xelîfe helbijêrin. Piştî wî qerar dan ku di mala Hezreti Ayşê de defen bikin, em bivêjin Hezreti Alî li ser pêşa cenazê Pêxember aleyhissalatu vesselam sekinî bû. Hezreti Alî dibêje kesekî li ser viya bi cemaetî ilmêj nake, lewra Pêxember hem İmamê me yê dunyayê hem jî İmamê me yê axiretê ye û divê jî herkes her însanekî bi serê xwe wer li mêj bike. Di vê kitêba hanêna da dibêje jin, mêr, zarok, qelfe bi qelfe, bir bi bir, grup bi grup dihatin li ser Pêxember aleyhissalatu vesselam da li mêj dikirin û wisa em bê çok az xelkê Medînî hebû, çok az Müslümanê ku pê hesiya û Hezreti Pêxember miriye teva hat da serdalmêj kirin. Pêxember di koşkûsarê da nemir, wefat nekir û em bibêjin
وك آنها آراب راگی هندنه تونه بو حتی خارکی پی بحثینن لگورا شرط و دمیوی شاغی و ساعتی آوا کرن او کسی که دوی حفظه کسا لسر پیخنبر لمیشکری اوا جبیندا نراسته ور دریوه وان کسانا جبونا ام بی الهی خوی سوسیالیست جبونا الهی خوی کمونیست جبورا وان پارتیو ریخستین لایق و سکولر اوی که دجمنی دین اسلامنه جبو که وان بده رازی کرنه افترا کی حال پیغمبر دکه هر وسط تلویزیونا دبیجن ثم حشا دبیجه افترا دابی سوی حضرت ابوبکر و حضرت عمر دی گوتن کو دبیجن حضرت ابوبکر درمان دای عایشه قیزخوا حضرت عمر درمان دای حفصه قیزخوا کو بدن پیغمبر بجاری بخین بجاری کشتیه اواج افترا کی مزنه جبر کو ji peygamber şun va dest bedike tamam İslami bir şahsiyet dike. Bala xo bediri. Ev parti layık u seküler. Ji sekale insana dest bekirin, ji ruyi insana dest bekirin, ji sarıgı, ji şaşkı dest bekirin, ji laşka serejna dest bekirin, ji mukaddesat de piçuk dest bekirin. Evdi de nava Kurda da tişteka normal. İca dixwazin em bivêjin ji peygamber şun va bir şahsiyet bikin kusura var peygamberci. Çava peygamber şun bir şahsiyet bikin. Lavra ava Kur'an'ı, ava esası dinlemeyi, ava kelam-ı Hüda Teala'yı, peygamber ev peyam jmeraniyatı. Ev kesi peygamber aleyhisselam ev Kur'an dayı nivîsandın. Lê buha bi vî şekla mushaf çap nekiriye. Ke çap kere Kur'an piştî ku peygamber vefat kir ji dewra Hazreti Ebubekir dest pê kir hat kom kirin dewsa dewra Hazreti Ömer devam kir di dewra Hazreti Osman da bu çi kir ev mushaf hanena. Ev kesi ku divê ji peygamber şûn va Ebubekir û Ömer bi kuştina Hazreti Peygamber didin ew kirinê ew kesa dijminê din İslamê gaye viya bê şahsiyet bikin. Kur'anê em bê mesajê Kur'anê nav xelkê da bibêje heyra ew Ebubekir û Ömer û Osmanê ku peygamber danış bijarê dan kuştinê ew şa Kur'anê rast binivîsîne wê sivê duse bê ev Kur'an jî ne rast e. Evana dijminê dînê we ne. Evana li ser navê Kurdîtiyê dijmîntiya dînê we dike, peyxemberê we dike, xwedayê we dike, muqeddesatê we dike, zimanê we dike, temam hebûna we dike. Evan kesê layık û sekûler Kurdîtî nehîştin, zimanê Kurdî nehîştin, namus nehîştin, şeref nehîştin, temamı çuqas tiştê ku li ba Kurda em bivê muqeddesatê we bû tevra kirin, sirf mabû dîn dîn jî eğer wan kesê layık û sekûler bivêje Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer peygamber em bê bijarê xistî, jar dayê kuştî kes ji wan bawer nak. Ama bi devê wan meley pale, wan meley em bivê paletiya sosyalizmê dike, paletiya komünizmê dike, bi devê wanê çepel, bi nêrîna mejiyê wanê genî, bi mejiyê wanê em bivê tarî dixwaze İslamê muqeddesatê İslamê bin pê bikin û bê şahsiyet bikin. Gelî Müslümana hişar bin. Em Kurdin, welatê me Kurdistan e. Lê hebûna me dînê me ye. Dînê me hebûna me dînê me ye. Kurdiya me dînê me ji ayetê Xwedê Teala'yê yek zidê kesî nine. Dîn zidê li dijî milliyeta me nine, milliyeta me li dijî dînê me nine. Divê hûn aqilê xwe bidin serê xwe. Li xwe var qirin, li fitreta xwe var qirin. Van kesana kesê ku dijminiya dînê Xwedê û peyxember bi navê Kurdîtiyê dikin em vana bi hûmana laz bikin. Ev tiştê xwe di nav miletê birê da hebû. Lê mixa bi navê Kurdî ev tiştê xwe tune bû kesê dijmaniya eshabiya bike peyxember bike. Lê bi saya van partî û layıqê van partî û rêxistinê layık û sekûlê sosyalîst û komünîst evan melê belem ku paletiya van sosyalizma dike ra bi ser xwe êrişê İslamê muqeddesatê İslamê dike divê hûn hişar be. Hay ji xwe hebe vana dünya we jî têk dibe axireta we jî dibe. Heta carek din bim dixîr xweşê da. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.